Tenê çendem jmeran civînên Viyena sê bo kriza Sûriyê dûm kirin. Li gorî encamên gojûwan civînan derketin dê çareserî nêzîk bûye. Heruha nêzîkbûn di navbera aliyên civiyayî de çêbûye ji bilî pirsgirêka çarenivîsa bi Charles Esed. Welatên bejdar li ser gelek xalên giring li hev kirin. Yekem xal, dê di mehabê de dest bi danûstandinan di navbera rejîma Esed û dijbiriya Sûrî de bê kirin. Duyem, dê hilbijartinên serokatiyê li ser heyama 18 mehan pêk werin û dê ev hilbijartin dibin siya netewên yekbûyî de bin. Sêyem, dê destûreke nû ji Sûriyê re were danîn û dê li gorî maf û xwestekê hemû pêkhatiyên Sûriyê be. Ji aliyê xwe de û piştî civînê Wezîrê Derveyê Amerîkayê John Kerry û di kongirekî rojnamevaniyê de li gel Wezîrê Derveyê Rûsya Sergî Lavrov wiha got, go Esed vê carê bi rengekî ciddî amade ye ta go danûstandinan bike. Kerry tekezî li ser wê yekê kir go dê kar bo çareseriyê bi lez û pez bê kirin û dê hilbijartinên pêşwext dibin sî û çavdêriya netewên yekbûyî de bin. Kerry di dawiya gotina xwe de got, gotê Encûmena Ewlehiya Navdewletî Biryara Agirbestê li Sûriyê derxe, da got projeya çareseriyê birêve biçe. Sergî Lavrov jî guhertina helwesta Mosko da diyarkirin, dema got heman kongirî de got, îşê Rûsya ji çarenivîsa bi Charles Esed tune ye û tenê gelê Sûrî dê vê yekê hilbijêrin. Ji aliyê xwe de Erebistana Siûdî, Tirkiye û Qeter li ser çûna Esed tekes kirin û eşkere kirin dê di piştgiriya hêzên dijbiriya Sûrî de berdewam bin. Di heman demê de li bajarê Antalya li Tirkiyê û bi mijar û barekî giran civîna grûpa bîstan dest pê kir û tê de bîst welatên mezin beşdar bûn di pêşiyê de Amerîka û Rûsya û dê mijarên sereke di wê civînê de ew bin aboriya cîhanê, şerrê terorê, pirsgirêka penaberan û krîza Sûrî û li ser van xalan dê were gengeşe kirin.